Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ez ji bo amanc û çalakiya me, ji bo azadiya serokatiyê, ji bo azadiya miletê Kurd hemiya em vê çalakiyê berdewam dikî û heta em serokê azad nekî em dest çalakiya xwe nabedî. Heq û nexweşî û girtin û ewêdî û hemî ser miletê Kurd tînin, ser gelê me yê Kurd tînin, ser xwe gerçek ser qompoma Mehmûd vê heftê de ve du cara teqîn çêbî. Çi dîtiye, çi ew dike em hemî jinî zarokên yanî însanên sefîl e Erdogan û Mesûd Barzanî vê ew ê li ser qompê tînin û ser ew ê tînin. Heta em azadiya serokê nêv xwe de nebînî em çalakiya xwe berdewam dikin û em ê hey xwe dest dikin heta rih ser cesedê me heye em ê ser pê serokê xwe bî û pê doza xwe bî pê şehîdê xwe bî.